Belê hevalno roj baş ji we re. Ez ê ez îro xwarinekî çêdikim dibê saj tawa. Saja min ya piçûçik sêla piçûçik tune bû min di normal tawa xwe de min çêkiriye. Min çê jî kiriye ji xwe ez ê heme wilo hê ji we re bi dev ez ê bêjim bercanê xwe we ez ê avêjime ser. Hevalno ez vê heyvê bi rastî daweta lawikê min e yanî bi xêr 25 ê heyvê. Ez we hemûka dawetî dawetê dikim ez zanim bêçare ye jî. Ji bo wê yekê ez hinkî mijûl im bi karê xwe ve yanî hem bi telefona min îşê xwe bi kar tênin û hem em haziriya xwe dikin yanî zemanê min wisa çênabe. Ez li vîdeona dinêrim jî ne ê her kesî ez lêborîna xwe dixwazim ez vîdeoya jî ne avêjimê de wisa zeman tune bû dawetnameyê dî jî hebûn em çûn Mêrdînê wisa zeman qet çênebû yanî. Ez lêborîna xwe dixwazim silavê min dîsa li we hemîka hene. Û em ka ez min çi çêkiriye ez ji we re bêjim bidime xuyakirin. Min niyeta wê tune bû yanî ez bigirim. Ez nizanim ne baş xuya dike ne na. Hevalno ev goştê weke ku em dibêjin dibê ê serê çûka eynî wisa ye. Me sor kiriye. Piştî ku min sor kir me di îsotê kesk û îsoteke ji sor. Ê tûj me avête ser û serîkek sîr ê mezin yanî tebeqeke çayê dagirtî sîr bû hevalno. Ji ber ku ev xwarin bi sîrê rastî tê xwarin. Wayî ûn di nav de jî dibînin spî dike. Min baş wisa qelandiye ez ê niha îsota reş yanî dibê qerebîber ez ê kevçîkî Çi şekir ximê de. Xwê jî min xistiyê de ez ê hinkî dî jî ximê de ez dibêjim hindika. Biharata xerî bîbera reş pê de ez tişkî dî naximê de. Bîbereke sor a tûj min xistiyê de ji bo wê yekê ez Yanî bîbera sor ya toz ez naximê de. Bi vî rengî becanê xwe sor jî min qeşar kirine, min hûr kirine, ez ê avêjime ser. Sîra wê divê gelek be, becanê wê ê sor jî divê baş bin yanî ev qirçik wisa tê xwarin. Eynî bi vî rengî min tev daye, ez ê qiltaxa tawa xwe ximê da, miqilka xwe ez ê ximê da û wisa wê kelê ez ê agirê xwe jî kêm kim wek saetekî dîse wê li hemdê xwe ev xwarin çêbê heya ku bacanê me û goştê me wisa tamê bixê nav hev de. Hevalnoka ku min gotî bi rastî jî gelkî xweş çêdibe. Hela wextê ku mere di sêlê de çêbike û ser tefikê pir tamayê xweş çêdibe. Ema ew îmkanê me tune ne. Em hindik in jî min di vê miqilkê de çêkir. Nexwe sêla biçûçik jî ku hebe sêla biçûçik de jî pir pir yanê navê wê ew e saç tawa. Ema min îro di vê de bi xêr ez careke dî çê bikim îmkanê min hebin ser tifikê we ez çê bikim wextê ku mere derkevê ji derve seyrangeha we pir xweş çê dibe. Dermanê riş tenê û xweya xwe tenê biharat qet nakevin. Ez ê qelpaxa wê ximê de heya saetekî heya ku çê bibe. Belê hevalno ev saç tawa me çê bû. Vî rengî. Yanî ev ev saetek, saetek û deh deqa hene. Ama min tu agirê xwe kêm kiribû. Min ha piçikî zêde kir. Min agirê xwe kêm kir wisa hemdê xwe de heya ku goşt û bacana tama xwe berda nav hev. Ev jî sîr in hevalino. Ama bêhneke wisa pir pir xweş jê tê. Bi rastî jî sîra wê çiqas hebe tama wê winqasê xweş çêdibe. Ez dibêjim baş tê dîtin. Gelekî xweş çêdibe. Vê rengî. Xelas dibe. Ez ê. Girim. Birincek jî min çêkiriye ez ê niha hazir kim. Hevalino saç tawa me çêbû. Me birincek jî li ber çêkir û ev îsotê ku min çêkirine ev jî tiroziyê Nisêbînê ne. Afiyet be ji me re jî û ji we re jî înşallah hûn kêfxweş bin. Şev baş.